Hunermenda Sirbye Marina Abramović li sala 2010ê bû serdêra nûçeyan ji ber rûniştina wê bû heşt demjimêran di her rojekê de û bû dema nêzîkî sê mehan li Muzexana Hunerî ya Serdem li bajarê New Yorkê. Seredankar hatine vexwandin da bibine bîner û beşdarên nimayîşa wê bû dema ew bixwazin ku pitir ji 1500 kesan beşdar bûn û gelek ji wan xemgîn kirin heta rûndikin wan barîn. Tomarên vîdeoyê yên vê nimayîşê niha beşekin ji pêşengeha taybet bû karê Abramović. Li Akademiya Şahane ya Hunerî li London ku amadekariya nimayîşê tê kirin, Abramović dîtina xwe diyar dike. Artists don't think linear. Artists think Hunermend rastewxwe hizir nakin, ew wek xelekan hizir dikin. Hinek caran dema tu gencî hizrek tê serê te. Lê piştî 30 salan careke din heman hizir dikeve serê te. Ev wek fîlmekê ye bi çavê kamerayeke nû. Û tu dikarî li ser vê hizrê kar bikî di navbera dema bihûrî û karê niha. Em jiyanê didin pêşengehê. Akademiya Şahane ya Hunerî tiştên bi kar hatî digel vîdeo wêneyan di nimayîşê de bi kar tîne. Di balka baroka de Abramović hestiyên bi xwîn vedişût û ev kare ewa bi xwe li Venice Biennale li sala 1997 hatî pêşkêşkirin rengvedana keltûrê hunermenda ye û xelatê Golden Lion bi dest xist. Ev e yekem pêşengeha taybet bû bo rêzlênana hunermendeka jin ji aliyê Akademiya Şahane ya Hunerî. It's true, we have not really here at the Royal Academy done much. Ev durust e, me li Akademiya Şahane gelek kar di vê cure hunerî de nekiriye. Ev bi têkrayî tiştekî nû ye. Helbet serbilendahî ye ku em karekî li gel Marina bikin. Ew yek ji hunermendên mezin e di vê cure hunerî de û ji niha û pê de ew dê serpereştiya karê bi destê gêncan bike. Bo Tabîşxan ku rexnegirekî huneriye ji rojnama The Londonist dibêjitin. Akademiya Şahane hêza vê hunerî derdixit ku Marina bi nav û deng diket. So Marina Abramović is a pioneer. Gelek bi zehmet e kûrahî û bandora karê wî bizanî, lê ew dikaritin ramanekê bigehîne û hestekî bide te, ne bi tenê li gora ewa tu dibînî, lê ew hewl didetin hestê karê xwe bi rêya nimayîşan pêşkêş bike. Pêşengeha Akademî li London wê karên hunermendên dî wekû The Portal yan derbazgeh pêşkêş bikitin ku ew derbazgehe ji deh ronahiyên geş pêk dêtin ku simbila wekû hunermend dibêjit guhartina rewşa huşyariyê ye. Pêşengeha Marina ji çar nimayîşên din pêk dêt ku rênadine ajansê ragihandinê tomar bikin û hindek hunermend dê li şîna Marinayê pêşkêş bikin. Seredankarên pêşengehê dikarin li ser karên hunerî rûnin yan rawestin yan jî dirêj bibin. Karê huneriya Marina Abramović wê heta yekî meha yekê sala 2024ê li Akademiya Şahane ya Hunerî bête pêşkêşkirin.